Ev e du heftî ne û baraneke bihêz li Kurdistana Sûriye û Herêma Kurdistanê dibare ku baranbarîn bi awayekî awarte li tevaya bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê barî, di encam de ziyanên madî û canî gihiştin xelkên deverê. Li gorî hindeka raportan ji Kurdistana Sûriyê ku bi hezaran hektarên zeviyên çandiniyê li parêzgeha Hesekê û gundewarên wê ji ber baranbarîna bihêz û lehiyan ziyan gihiştiye. Ajansa Sana ya nûçeyanê li ser zarê peyamnêrê xwe diyar kir ku 8100 hektarên zeviyên genim û cih li parêzgeha Hesekê ziyan gihayê ku piraniya wan li gundewarê 40 Axe bûn, her wiha gundên bi ser Til Hemîs ve û hindek deverên din li Kurdistana Sûriyê. Piştî vê baranbarîna bihêz ku piraniya zeviyên çandiniyê li Kurdistana Sûriyê ziyan gihiştiyê, niha cotkarên Kurdistana Sûriyê di metirsiyek mezin de ne, ji ber ku piraniya xelkên wê deverê li ser çandiniyê dijîn. Bi taybet ku ta niha ne rejîma Sûriyê û ne çekdarên PYD'ê jî ku xwe kirine desthilat li wê deverê, tu gavên berçav neavêtine ji bo qerebûkirina wan kesên ziyan gihiştine zeviyên wan. Ji bilî ziyanên madî beriya çend rojan jî li bajarê Qamişlo ji ber baranbarînê jineke Kurd mala wê bi ser wê de herifî ku di encam de jiyana xwe ji dest da.